Amerîka şanderekî nû ji bo Rojavayê Kurdistanê diyar kir. Ew jî Nîkola Grênger e. Şanderê Amerîkî li gel berpirsên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD civiya. Her wiha îro derdora nîvro wî şanderê Amerîkî li bajarê Qamişlo serdana ofîsa ENKS'ê kir û li gel serkirdeyên wê hevdîtin pêk anî. Çavkaniyekê ji nava ENKS'ê ji Rûdawê re ragihand ku civîna wan bi şanderê nû yê Amerîkî re baş bûye, behsa rewşa navçeyê û metirsiyên li ser navçeyê û çareseriya siyasî kirine. Li gorî heman jêderê, şanderê Amerîkî gotiye helwesta Amerîka nehatiye guhertin û ew li gel çareseriya siyasî ya giştî ne li ser bingeha biryara Neteweyên Yekbûyî 2254. Danûstandinên Kurdî-Kurdî Nîsana 2022 bi serpereştiya Amerîka dest pê kiribûn lê ev salek û nîv e tê tu pêşketin tê de çê nebûye. Nîkola Grênger kî ye? Profayla wî me ji we re amade kiriye. Nîşanderê nû yê Amerîkî ji bo navçeyên Rêveberiya Xweser, Bakurê Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Ew şêwirmendê karûbarên siyasî ya Balyozxaneya Amerîka bû li Urdunê. Her wiha rêveberê pêwendiyên siyasî yên Amerîkî û Urdunî bûye. Serpereştiya parvekirina alîkariyên mirovî kiriye bi qasî 400 milyon dolar. Her wiha serpereştiya bernameyên mirovî li gel Urdun, Sûrî, Misir û Yemenê kiribû berê. Nûnerê taybet yê Amerîka bû li Pakistan û Efganistanê li Balyozxaneya Amerîka li Riyadê kar kiriye. Her wiha endamê şanda Amerîkî bûye. Di rêkxistina qedexekirina çekên kîmawî de, Grêner li Balyozxaneya Amerîka li Makedonya û Bulgarya jî kar kiriye. Ji bilî îngilîzî ew bi erebî, fransî, bulgarî û makedonî jî dizane. Niha jî şanderê Amerîkayê taybet e ji bo Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî. Ji Qamişlo Silêman Oso mîvanê min e, endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ku îro di civîna li gel şanderê Amerîkî de beşdar bûbû. Kek Silêman dembaş û bi xêr hatî. We îro li gel Grêner şanderê nû yê Amerîka bêhtir behsa çi kir? Dem baş, bi rastî civat belkî cara yekê ye ev balyoz balyozê Emrîkî kar û barê xwe dest pê dike yanî Kurdistana Sûrî de hatibû wilo wek naskirin yanî ku em hatine me kar û barê xwe li vir dest pê kiriye ene kesê yek ji wan Etrafê sereke yê di di vê derê de me xwestî em we bibînin, silavkê li we bikin, bêtir hevdû nas bikin û ji bo ku em karibin di qonaxa tê de bi hevdû re karekî bikin, tensîqê bikin ji bo xizmeta vê deverê û ê me wek Emerîka ê me em li vê derê dimînin, em ji vir dernakevin û helwesta me tu guhertin tê tune yê em wek Yanî berê bi helwesta Amerîkî çi bû ji çareserkirina pirsgirêka Sûrî helwesta me ew e û em dibînin çareserkirin ew ku biryara navdewletî 2254 tetbîq bike tetbîq bibe û bi vî rengî ême em xelkê vê derê re ne. Ême jî wek encûman yanî gelek qedayê hene me bi hevdûr wek yanî behs kirin, gelek mesel munaqeşe kirin. Civat yanî bi giştî em îtîbar dikin civatek îcabî bû yanî dîtina wî ji me re û pirsa wî û ku em amade ne bi hevdû re tensîqê bikin di pêşerojê de gelek yanî mesail me bi hevdû re. Belê. Kak Silêman, du xalên girîng hene ji bo Kurdistana Rojava girîng in. Yek ji wan diyaloga Kurdî-Kurdî ye, ya duyem jî ev êrişên ku Tirkiye tîne ser herêmê. We ev xal li gel şanderê Amerîkî gotûbêj kirin. Ew yanî roja ewil me temen belkî bo heftî kir min karê xwe dest pê kiriye. Em hatine bêtir naskirin yanî em hevdû bêtir nas dikin. Em li ser gelek yanî xala yanî rawestiyan. Nexasim xalê yanî warê aborî muana milet, miletê me bi çi awayî wek vê zehmetiyê dikişîne, penaberiya av û çê dibe di vê deverê de. Yanî ser gelek xala em rawestiyan, ser mesela întîhakatê ku çê dibin, kesê wek divê suhfî, îlamî, ev hevalê me yî girtî, ev mesalana bi giştî em di ser sekinîn. Û me ji wan xwest yanî wek Amerîka divê huzûrek xwe hebe, divê rolek xwe hebe, îro ev dever yanî bêtir bi ser wev girêdayî, divê rolek xwe hebe ji bo ku ev tiştana bên sekinandin zaid yanî mesela aborî û zerfê emnî ê ku devera me têr derbas dibe gelek metirsî cem miletê me çêbûne. Em bi hêvînê hûn di qonaxa tê de rolek îcabî bilîzin ji bo yanî xizmeta vê deverê û pêşeroja yanî pêkhatiyên vê deverê yanî Amerîkî ji bo wan girîng e yanî ji bo Amerîkiyan girîng e ku Kurd li Sûriyê li hev werin bigihên rêkeftinekê bi hev re Rojavayê Kurdistanê îdare bikin. Wan wek Amerîka Terkê am di tekîd kirin ser muwaqifê xwe yê berê ye. Tiştê ku em berê tê di şixulînî karûbarê ku me kirî em ê wan yanî tişta yanî em pabendî wan tiştan ê. Di gumana min de yanî girîng ji wan re ku îro dever yanî aramîk tê de bi mukewînatê mantîqê giş li hevdû bin, giş karibin bi hevdû re karekî bikin. Ev bêtir bi wan bi girêdayî yanî ew jî hatî karê xwe dest pê dike. Piştî meselen du sefîrê din yanî balyozê berî wî Braunstein wesîqa zemaneta wî û yanî berêz Mezlûm Ebdê yanî tiştek weqeandibûn, wesîqak weqeandibûn, dokûmentek weqeandibûn. Ev bêtir wan bi girêdayî heya çi dereceyê wê karibin bibin xwedî li wan tiştê ku em zikirine û karibin berdewam bikin yanî di wê yanî wî karê xwe de wanê diyaloga kurdî. Hûn hîn germ in li ser meseleya diyaloga kurdî-kurdî yan mesela bi xwestî ku ez dibînim yan jî pê dihesim zêde tu pêşketin tê de tune ne hûn ne jî aliyê din bêhtir li ser neaxifin yan jî hûn hîç naxwazin li ser vê meseleyê biaxifin. Sebeb çi ye ku ev dûrketin çêbû? Ne mewdû yanî ne bi me girêdayî yanî ez bêm belkî terefê din wan yanî îlan kirin yanî wek bê di ragihandinê de îlan kirin ku em nema pabendî diyaloga kurdî kurdî ne û em ne pabendî ew tiştê ku yanî em bi hevdûr gihaştinê bi ene kesê re ez bêm veya PYD bi rengekî fermî îlan kir ew bêtir bi wan ve girêdayî ê me Me ji berê dê ji balûzê berî ana di Matthew me jê re got ê me em pabend in û belkî dîtinek şeyxolî di nav me û wî û kak Mezlûm Ebdê dê me me amadebûna xwe daxuyanî kirin lê mixabin terefê din nema jêr lazim e diyaloga kurdî kurdî nema jêr lazim e tewafuqa kurdî kurdî ev bêtir bi wan bigirê de ê me yanî em pabendî ew tiştê ku di wê wesîqê di wê dokûmenta a ku Kak Mazlûm û berêz Braunstein em zekirine em pabendî wan tiştan. Gelekî spas Silêman Oso endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo mîvanê me bûyî. Spas Roj.